Min ji te hez kir. Ji bo bejna min ne dirêjtir an jî kintir e. Ji bo rengê canê min ne boztir an jî esmertir e. Ji bo çavê min ne mezintir an jî bêvila min ne piçûktir e. Min bi xwe û bi Xwedê re şer kir. Min Xwedê bêminnet kir. Min ji te hez kir. Ez bûm yekî kafir. Min ji te hez kir. Mirina ku gav û bi sihet bîra min de bû û hundirê min bi qeremûşkê xwe kort dikir ji bîr kir. Min dilê xwe li mirinê rehet kir. Min çi xweş kir. Min ji te hez kir. Ez bûm yekî nemir. Min ji te hez kir. Çima hinekan ji bûy malê dinyayê xwe li ber hinekan xûz dikir? Çima hinekan hinek pîs û xwe paye dikir? Çima hinekan ji bo desthilatdariya xwe her tişt qir dikir? Çima wî patronê heqaret li wî karkerê bêguneh dikir? Jinika li ser bîlboardê reklama çi dikir? Çi hewce dikir? Min ji te hez kir. Êdî min hew tiştekî fehm kir. Min ji te hez kir. Min bi kûçikên nîvê şevê re tûletî kir. Min bi çivîkên destê sibê re gelacî kir. Min pê li ciyê herî şil kir. Min dilê xwe bi vekir. Ez bûm kawikek û min ji her derevî bawer kir. Min ucaxê xwe kar, deriyê mala xwe mor kir. Min ji te hez kir. Min ruhê xwe talan kir. Min ji te hez kir. Min karê xwe yî berê wenda kir. Min wek karekî nû dest bi te kir. Min berîka xwe birîn kir. Min mirina xwe ha. Min xwedayê xwe ketî kir, min ji ber xeyalên xwe yên tisî û xav fetî kir. Min xwe ji jiyanê bi şîr vekir, min ji te hez kir, min xela li emrê xwe rakir. Min ji te hez kir, çîrokên bê xatir xwestin Ji cîrantiya min bar kir. Min li hemberî bedeviya barana serî rakir. Min ji bo ku destê te neqefle bayê kûr bertîl kir. Min karekî nû ji xwe re kirê kir. Min xwe di nav xelqê de navno kir. Min li benda te xwe spî kir. Şîva xwe sar kir, xwîna xwe silindar kir. Min ji acizî çîr çîrî kir. Xwe bi tenêtiyeka pir talûke hûr hûrî kir. Min ji te hez kir. Min mala xwe xira kir. Min mala xwe.